Wek Encumana Nîştimanî Kurdî ti guhertin di mewqifê me de çênebiye. Heta nêrî hîro em disa dinêrin ew yekbûna mala Kurdî, avakirina mala Kurdî ew ya xelasbûna miletê me. Em dixwazin em wek Kurd bibin yek deng û bi helwestekê ku heger em berî xwe bidin kongrên navtew dewletî, em berî xwe bidin xelkê çi Cinêv bê, çi li deverê di bê, çi bi dayînstandin bi her derê ku ku hala Kurdî tê de were dayînstandin, em li wir bin, em bi pelgekê herin wê derê, em bi dengekî herin wê derê, em bibêjin ka va em nûneritiya gelê Kurd û û doza Kurdî dikin. Rewşa niha ji alî me de tiştek tune ne, em li hêvî ne, te dî ew dayînstandinan Amerîkan rîayeta wê dikin, qesadê Kek Mezlûm tê de îdara wê dike. Felîzalî ke heta rî em li hêviya sozên civatê ne ku cardin dest pê bike û me rêz kir. Ji halî me de rawestandin tune ne û me halî rawestandin tune. Em hinekî bi ser ragihandinê dibîsin ku ino kava rawestiyaye lê hema ti esas jê re tune ne û li halî me de ti rawestandin.